Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên ku di van kêliyan de li me temaşe dikin, her wiha li me jî guhdarî dikin. Dubare em bore ne bi xelekeke nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me evê hefteya hanê jî taybet li navçeya Dirbêsiyê ye. Em li gel deriyê dayikekê ne, dayika me jî di hewşa xwe de rûniştiye, bi hev re jî em derbasî cemûyê bibin. Bînerên hêja û delal em li gel dayika xwe jî rûniştin li hewşa wê bi hev re jî em wê nas bikin keça kê ji ku derê ye her wiha çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bû yadê. Sax bê. Wed'ê me yê ewil me heywan xwedî dikirin me Me kulek xwedî dikirê. Belê ka destpêkê ez te nas bikim navê te çi yê, tu keça kê yê? Em Dêrikî ne. Mala me berê li Hara Wiyalî bû, mala Hec Emînê Dêrikî. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yê? Em Dirbêsiyê bi xwe ne. 34 salê me zêde em Dirbêsiyê ne. Û bi xwedê me heywan xwedî dikir û kulek xwedî dikir, em pê zarokê xwe me xwedî dikir. Piştî heywana û kuleka em ji xwe îca çûn gunda. Li meşrûa rûniştin, îca me ji xwe re karê pembo dikir, karê çolê dikir. Keçikê me hebûn, xortê me hebûn, ji xwe re dişixulîn, xwe pê xwedî dikirin. Belê. Niha karê te çawa derbas dibû di wê dema hanê de? Kîja Karê we çawa derbas dibû? Elhamdulillah baş, baş bû, baş û meşrû bû. Dişixulîn ji xwe re. Belê. Ji xwe re karê xwe dikirin, pê xwe xwedî dikirin. Ê keçik zewicîn û xor jî ji xwe re zewicîn her kê reşt. Ê bavê wan jî wefat bû. Miriyê te bijî. Û xwedê ji ana ez tenê me. Ez tenê di vî xaneyê de me. Û Xwedê Teala rizq dişîne. Û zarok. Belê ka îcar ji min behsa jiyana xwe bik berî tu bizewicî dema tu keç bû. Dema Heyata te çawa bû? Heyata min çûçik bûm zarok bûm. Heyat min nedî. Na. Yanî tu zû zewicî? A, 13 salî bûm. Ê çima yadê, çima tu zû lo zû zewicî? Ê nizam wilo, dê û bav wilo wê çaxê dixwestin, ne sûcê me bû. Belê. A. Bi dilê te bû, ne bi dilê te bû? Heyata xwe wê çaxê min, na heyat tiştek wê çaxê nayê ber çavê min, na. Belê. Na. Tiştek heyata xwe nas nekiriye, heyata, heyat min nedîtî, heyata qîzanî min nedîtî. Û elhamdulillah ana wek mersela bê. Cem ma xanikê xwe de me û zarokê min ji min re baş e û li min nerin û. Xwedê ji te re wan bihêle. Aha û ev Xwedê Teala diqedîne û. Belê. Ya de ka niha dema piştî tu zewicî tu keçek biçûk bû te çawa rahişt vê mesûliyeta hanê? Min rahiştê me zê berê jîr bû ne wekî ana nazik bûn. Çima? Keçikê ana nazik in nikarin mala xwedî bikin. Ji ka bi qîzê ana nikarin du firaxa bişon. Ne, ne. Ê wê demê hûn jî pir biçûk bûn. Em biçûk bûn bes em jîr bûn bi şeq mala dihatin der. Me mal hiltanî. Me mal hilanî. Kesek di hundir tune bû jî me mal hilanî. Ne wekî ana. Ya ana nazik e çir dibin. Me bi ana qîzê me, çikbûkê me, qîzê ana em dibînin. Tasek av ji ca xwerdînin. Ê na wexta me na. Belê. Yadê niha du dema hanê di 13 14 salî bû wextê dizewicî. Heya tu tu bû ciwan, tu ciwantiya xwe derket meselen. Wê demê te çi dikir? Kiş heywan min xwedî dikir. Heywanê te çû çi hebû? Çê kulek bû, çêlek min xwedî dikir, min şîr û maz difirot, em pê zarokê xwe xwedî dikir. Tu biçûk bû. Te zarok jî anî û Em zarok jî anî, min heywan jî xwedî dikir kulek û çêlek min xwedî dikir û min masê wan ji dibe tanî sûkê difirot û min ji xwe pê zarokê xwe xwedî dikir. Te çawa wextê xwe tensîq dikir di navbera wan de? Tevî zehmet e tu biçûk bû û te zarokê te jî hebû û te kar jî dikir. Ew kar jî giş min dikir. Belê. Wela ew kar jî giş çêlek û heywan û kulek û min giş dikir. Hezkirina te çiqasî ji xwedîkirina heywana heye? Hezkirina min ji heywana heye, heywana xwedî dikin. Kêfa min ji heywana tartê. Ana, ana giz ne wanî te'ban ne ne sax ne canê min, min ê ana çêlek bidotana, min xwedî bikira, min ê şîr û mal bifirota pê xwe xwedî bikira. Belê rast e. Yanî. Niha te şîrê xwe masê xwe te çawa çêdikir? Kîjan demê radibû te didot te çawa dikir? Sibê saet heşt heft me didot û me dimeyan, me germ dikir me dimeyan û me îca saetek di du me kiştif dikir dibû sibê zû me dibir sûkê difirot. Êvarê jî saet dibû şeş heft Me de me car de didot. Belê. Niha te penêr jî çê nedikir? Belê penêr jî çê dikir. Penêrê xwe çawa çê dikir? Çawa tê bidoşe, rast in tê bîn piçikek dermanê xwe di çikê bi çê bû tê tê şîrê xwe binixmîne nîv saet saetek tê here penêrê te bûyî tê bire parzûnê xwe de. Belê. Niha jî ez te bêjim piştî wê we çawa dikir? Niha tu mastê xwe te difirot. Te ji malê jî dihişt ekîd û te da cîranan jî wextê dixwestin. Têra te dikir wê dema hanê? Erê pir bû şîrê mast ê çêleka pir e. Belê rast. Çêleka tune hinek 10 kîlya de hinek 15 kîlya de hinek 5 kîlya de bi şekelî yanî çêlek heywan bi şekel didin e. Niha hey heta heywana xwedî kir mena tu di vir de hewşa te mezin bû. Hewşa min du cara li vêya bû. Belê. Hewşa mezin bû ew du cara li vêya bû. Hewşa ma cem camiya mezin e bê ana sê mal tê de ne. Kirine sê hewş mal tê de ne. Belê. Û ana ez vêya dî jî ez kirê de me. Belê. Ya de çima te wa kirina ew xaniyê te bû ew ya haniyê ya ew kirê bû. Deyndar bûn, wê çaxê em deyndar bûn. Ji me re lazim bûn. Û em wê çaxê jî ji wir re me firot em rabûn çûn Hesekê. Hesekê jî jiyan. Em çûn Hesekê me Belê. Me ji bona vî hayê firot me ji xwe ji Hesekê pê kirî. Belê. Xwedê çêkir. Û jiyana te dema ku hûn çûn Hesekê çawa bû? Guhertin tê çênebû? Yanî te dî me re xelkê xwe biguherîne yan jî taxek heya taxekê me re pê dêşe. Erê me re pê dêşe. Me re ji beledê xwe radibe me re dêşe. Em jî zû jê rabûn. Em jî li Hesekê gelekî nema. Em rabûn a. Sebra te xuyanê li Hesekê Sebra me nehate a. Sebra me nehate em ca vegerin beledê xwe. Erê wele. Ya dê niha hewşa te mezin bû te çandinî jî li cem xwe çênekir? Na. Baxça wan te ji xwe re çênekir? Na hêlek cana wek bê dera hêlek me ji xwe dikir wê çax xes mes. A. Me tu çi çêdikir ji xeynî xes? Na xes tenê me wê çaxê çêdikir. Heywanê me hebû me nikarîbû. Ja me piçikekî me çêdikir. Belê me mirîşk xwedî dikir çi hewş mezin bû me tê xwedî dikir a. Yanî niha muqatebûnekî çawa ji wan re lazim e heywan? Muqatebûn paqijbûn ji heywanan re lazim. Belê. Tênê muqate bi li ava wan li êmê wan li mersele li min wan paqij kir bi çî kir ev muqatebûna heywên ev. Belê. Ya dê wekî din te karê din nekiriye terzî, dirûtin ya ez bêjim neqiş. Na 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 keçika em tiştek nekirî. Sof tenê xwedîkirina heywanan. Em heywan xwedî kir çend salekî û jê pê wî jî em çûn gunda em çûme pembo diçinî. Belê. Te pembo çawa diçinî? Pembo keçikê min diçinî ne min diçinî. Belê. Min jê çinî carna min firavîna wan dibir ez çûm firavîna wan dibir bi hebekarî wan diçinî û ez dihatim malê. Niha hûn li wê dera li ser meşrû diman ya hûn vedigeriyan malê? Na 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 tu nager malê. Ya ser meşrû heya pembo xelas bi me me û nîvek heya xelas bi xel vedigerin malê ya. We jiyana xwe li dera çawa derbas kir di ew meh û meh û nîvekê? Ê ma çawa adî me derbas kir. Belê. We çi xwarin ji xwe re çêdikir ew wek xanî wan hebûn ne? Kiş xey ma tê tê keb xanî ma tê tê kebe. Ê ji qizan min nedîtiye ez neçûm. Xanî qizan xanî ser meşrûa lê dikin û ji mala me dixinê û ji xwe re xel tê dirûnê wek xaniyê bir. Tu ke herî bêtir hûn diçûn? Malbata xwe bi giştî hûn diçûn? Man malbata min gişt ez û keçikê xwe û zarokê xwe diçûn. Belê. Û niha ez bêjim jiyana te çawa ye li vê dera Xwedê elhamdulillah cîranê te re. Elhamdulillah cîran Xwedê ez narim cem yek cîranê. Ava tu min dibîne. Sibê ez li wir rûnêm êvar jî debê derî xwe rûnêm. Belê. Ji xwe re wesa xwe bîn derkevim cîranan. Dernakem tebîetekî min heye ez dernakem. Ar vê derê ez ji xwe rûdinêm. Belê. Siba jî ber wê sîdanê ez ji xwe rûdinêm. Heger ev tebîeta tê. Sebra min çilo nayê nikim her filan kesê ez ji xwe li mala xwe. Berê de hûn li hev rûdiniştin. Îbare dema berê mere li hev rûdiniştin. Bes ne wek cîrêyan hebû qîza min ne wek cîrêyan. Qala çi dikir dema berê kaş Cîrê berê ma pîrekê mezin wê ji xwe li hev dû rûniştana cehal bi xwe re. Ew digot ka zîro çifra bînê çêkir ka zê çawa çekê xwe bişo. Ê çek berê bi desta bûn berê te çeka te çolê dihat te çekê xwe bi desta dişt mana wekana xesale û rehetî û berrade û filan bêvana. Vana jî desta çeka dişo. Bila xesala min tune. Belê. Yala di vê deranê de no tu tenê jî tenê me, çek kêm in ew cilên pir tune in. Na ê min tenê ne ez xwe na na ê min tenê. Belê. Ez xwe dişom. Niha dema berê we firavînê çi herî bêtir çê dikirin? Ê me keçika em çol bû çi hebû ev bilxur bû birinc bû tirşik bû ev wey me. Belê. Wek vir bû. Wek anayê wey ma wê de ana tu çi dixwe Dema wê de ji xelkê wir dixwar. Belê. Edê nas tişkî bêjim te dî va zivistan jî tê. Ne her kesayîtekî jî haziriyê xwe mûnet dike û her tiştî dike. Ekîd ana te jî haziriyê xwe kirî. Xwedê min haziriya tiştekî nekî keçika. Zarokê te jî zêde te dike. Ana tiştek min anî zarokê min zivistan xwedê min sir. Niha çima zivistan dema hîn baran nih tê dayikên me giş dirin ji me re şorbê çêdikin. Çi wilo ye? Beradir ya sar e. Yani şorbe me germ dike. Şorbe germ e. Yani. Yanî nizanim rastî. Divê îro sar e, lê îro şorbakê sar. Şorbê çêkim. Îca zarok jî bikun şorbê jî hez nakin. Lê mecbûr im. Hê ana şorbê der. Hema tu dibînî piştî ewre şorbe hazir. Ara şorbe hazir. Em li kar bin jî rastirê em zanin ge. Came şorbe çêk. Came şorbe çêk. Ya dê kana ji min qala ev deqê li ser rûyê xwe bik. Wa destê te jî. Evan deqana nayê bîra. Na ez hina serê xwe dikim. Ev deqana nayê bîra me kêlê kirin. Çûçik bû. Çûkanî bû. Çûkanî zarokan hevdû dikir. Ê niha çima we wa dikir? Nayê bîra te. Çûkin zarok nayê. Na na nayê bîra min. Divê dayikê hin dibêjin xweşikbûn didime. Dema berê ev bû. Dema berê çilo bû zaro maro ketin hundir re arî tanîn û şîrê pîreka tanîn û çê dikirin û hevdû dikutan. Çûkanî nayê bîra min kês kutan min. Wa neqşekî wilo xweşikî jî li vê dera hene wilo wek gul e. Erê xwedê. Ê niha ya ez dibêjim tiştek heye di dema berê di dayikên me yanî di dema berê de ew dikirin herî bêtir meselen wek zewaca zaroknî biçûk ya jî ez bêjim berdêlî hebû çê didan zarokê xwe berdêlî. Ev yek jî heye bes di nerîna te de tişkî baş e ya şaş e? Xwedê hêlkê baş e û hêlkê şaş. Belê ê ka ji min re bêje a baş çi ye û a şaş çi ye? Ê eno baş çi ye çar heb wek hev pev natifiqin. Belê rast e. Yekê exlaqî wî te çi bû, yekê dilxerab bû, yekê wa bû îca şer dikin û wa dikin hevdû nakin. Her çar xerab. Her çar îca xera dibin. Ha mesela ev. Erê. Başbûna wê çi ye? Yanî wekî eşîrakin, wekî malbatekin dibin yek. Hinek heyî ji xwe li hevdû dikin, mêr û jin li hev dikin. Mersela xezûrê wan ji wan re baş, xwesiyê wan ji wan re baş. Ji xwe li hevdû dikin, pev tifiqin. Û hinek hene jî pev natifiqin yani. Erê. Niha te zarokê xwe çawa te berdêlî ew kirî? Na na. Zariyê min tim berdêlî nanîn. Û tu pê re yî meselen tu keça xwe li gorî meselen ez bêjim dilê wê bide yan na gerek malbatî be. Walla keçikê min gişal gora dilê xwe kirine. Belê. Yana hin malbat hin eşîre jî henin tenê didin malbatê xwe. Na wê çi na keçikê min yek neçûn malbatê xwe. Belê. Heft keçike her heft jî min dane xerîba. Xwedê wan ji te bihêl Rabbî. Ana va yek du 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 val bê de jintiye hebin bû kê mala Ehmedê Remon. Belê. Û yek min ê di jî val Kerbetilî cem Seroxanayî. Belê. Û du dê di jî malê Xezûriyan Rasil'eynê bû ew Tirkî ne. Belê. Hewlo yanî wan ji xwe bi kêfa xwe. Niha wextê tên cem te tu çiqasî bi wan kêf xweş dibi dema keçî te giştên dora te rûdinên. Ê ma keçikê min herekê çûne derekê. Kes na. Ê li vê dera ê tên cem te zarokê wan. Keçikê wan zarokê wan çawa kezeb. Niha çima dibêjin bi erebî me bîxle el qelb illa wild el weled. Weled weled. Çima jî çima wilo dibêjin? Ê qelbê me re ser zarokê me re zarokê zarokê me re şêrîn. Ê çima zarokê zarokê te şêrîntir in? Ê da Xwedê zarok şêrîntir. Belê. Îja wilo çilo ana zarokê wan çêdibe ji bavê xwe û ca xwe şêrîntir in. Belê. Li cem me re şêrîntir ji bavê xwe. Belê. He niha kes nas nekirî çi mersele ya çima şêrîntir e? Ê nizam. Tenê tişkê tebîî xwezayê Xwedê didime. Belê Xwedê dide elhamdulillah û şêrîn in. Xwedê wan ji te bihêle Rabbî înşallah tu wan mezin bibîne û bi tiştî pir serkeftî jî. Tu tişkî din bixwaz tişkî bêjî ya. Tu sax bi Rabbî tu sax bê Xwedê we biwefiqîne û stara Xwedê li we bê. Seheta te xweş bo em kêfxweş bûn jî bi dîtina te. Sax bi keçika em hela ser çavê em hela ser çavê em hela. Guhdar û şopînerên hêja ji xwe li vê derahanê jî me xeleka xweşboyî îro bi dawî kir. Hêvîdar dikin wek kêliyên xweş jî li gel me qedan dibe. Niha jî ji bona we dibêjin hûn her şad bibin.